Derencamê siyaseta hikûmraniya seqet ezmûna Herêma Kurdistanê ya 29 salên derbasbûyî de, jêderê dahatê pitiriya hevwelatiyan mûçe ye. Ji ber ku 20 sadê ji akinciyên Herêma Kurdistanê mûçexwir in û pitiriya xelkê kasibkar di bazaran jî de li demê dabeşkirina mûçeyê karê xwe bi rê ve dibin. Bêguman em welate tenya be mûçedan pêş nakevêt. Belku pêwîstîman be jêrxanekî pitewtir heye. Nakirê hawlatî mûçey hebêt belam aw û karebay nebêt. Qutabxaney başî nebêt. Nexweşxaney nebêt. Rêgewbanekî baştirî nebêt. Be giştî kêşey nebûnî xizmetguzariye sereteyekanî hebêt. Hukimranî tenya dabeşkirdinî mûçe niye. Rast bijî cenabê serokê hikûmetê. Lê gişt ew xizmetguzariyên te behs jê kirîn kêşeyên serekiyên xelkê Kurdistanê ne. Di heman dem jî de her du partên desthilatdar hevwelatî ji karên wan vekirîne û bo meremên xwe yên siyasî damezrandîne û bargiranî li ser dahatê giştî dirust kiriye. Aborînas jî dibêjin hikûmetê navê çaksaziyê li xwe kiriye. Lewma eger niyaz heye bersîngê wan vekiriye û gez û meqes jî dest dane. Li Herêma Kurdistanê her hikûmeteka ji dayik bûyî di roja êkê ya ji dayikbûna xwe de serokê hikûmetê raspardî di nav perlemanê de bernameyekê karnama çar sala ragihînîtin. Heke tu sehkeyê wekî xalê dinivîsî li ser wê rûpelê şekê gelek gelek can e. Ji roja damezrandina pêkînana kabîna hikûmetê viya bîtin kar biketin bo hemecûrkirina jêderên dahatî sekterên cuda cuda de. Me li Herêma Kurdistanê şanê başê çandinê kiştokalê teyn, pîşesaziyê teyn, geştuguzarê teyn, xedemat û xizmetguzariyê teyn, tranzît û bazirganiyê teyn. Ev e bila pêş bikevin petrol bikevte di xizmeta va de xelk hemî dê ji bêkariyê xilas bîtin û tişt dê erzan bîtin. Çavê me jî namîn te li Bexda, çavê me namîn te li hindê ku wextê petrol dadikevîtin em careka dî lawaz bîn. Hikûmet jî dê qazanc ket, xelk jî dê qazanc ket. Parlamentarekî Iraqê jî dibêjit, da ku herêm ji qeyrana darayî qurtal bibît, fere hikûmeta herêmê rêkeftinê digel Bexda biket û li Kurdistanê jî destê partên desthilatdar ji hikûmetê dîr bixît û dahatên herêmê bi zelalî biçine gencîneya giştî. Ya êkê pêdivî ye em li gel Bexda bi rêk kevîn. Bo? Çunku dahatê hikûmeta me di heyva borî de gotî sîh milyon dolar in ji gazê. Ew êdî bo me ji Bexdayê tim kêmî 300 milyon dolar in. Eva xala yek. Ya duhê vêtin çaksaziyê di rasteqîne dest pê bikin û bi taybetî her du hizb vê ji xwe dest pê bikin. Bi rêveberê di wan vêtin dest pê bikin. Ev e ya duê. Ya siyê, ew dahatê me heyî vê tu bi duristî bigihîte xizîna hikûmeta herêmê. Herêma Kurdistanê xwedana kertekê taybet yekcar lawaz e. Lewma jî bi dîtina şarezayan fere hikûmet mûçê fermanberên xwe dabîn ket. Ji layekî ve rêkeftinê digel Bexda îmza ket, ji layekê dîtir jî ve çaksaziyên bineret û rasteqîne encam det. Her ji zelalkirina dahatên herêmê û hemecûrkirina jêderên dahatî û birîna mûçeyên neyasayî û bindîwaran û ta dumahiyê. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Dihuk.